هێرشên online bûyne gefeka mezin ewlekariyê seranserî cîhanê ji ber ku haker binesaziya boriyên petrolê û sîstemê paqijkirina avê dikene armanc. Di van hêrişan de, haker bernameyên xwe yên xirab di sîstemên kompyûterên qurbanî de danin, paşî daxwaza pareyekê mezin dikin, da ku zanyariyên wan vegerînin yan belav nekin. Hêrişên bi vê rengê dikarin bazirganiyan pîç bikin û ziyanên mezinên darayî bigihîne. Ransomware attacks have fundamentally هاکرین آنلاین دوان چند سالین داویده به شیوهی که بنگهین هاتنه گوهرتن. او بو که اوان به تنه داناین آرمانجا خواه شفره کرن. هن هیجی وها دکن لی او نها کوپیه که جزانیارین و آرمانجه ددزن و گفن براف کرنا وان لسر آنلاین دکن. Rêja daxwazkirina parê ji ber van hêrişanê zîkî $5,000 bûyne, lê evro bi sedan hezaran dolarin, çend ji wan gehiştîne milyonan. Bahra pitir ya vî pareyê bi rêya diravê kripto tê de dan, ku bi zehmetir lê dike cihên wan bêne destnîşankirin. Paying ransomware is a very bad thing. داینا پریان بو وان ایریشکران تشتکی گلکی خرابه. او وان جوره ایریشان زیده دکه. اگر کس پریان ندوان چه ایریشکر نابن. Şareza dibêjin haker gelek birêkopekî xorek dêxin, wek bazirganiyan kar dikin ku beşên xwe hene stafên xwe yên piştgiriyê hene û ew bi hişyarî armancên xwe hilbijêrin. ew bi hişyarî armanca xwe destnîşan dikin. Ew profilê temam ya rêxistinekê çê dike. Ku li gor wan ya lawaze û çê dibe, pey bide û wan dikine armanc. Berpirsên Emerîka dibêjin, hêrişker gelek caran bingeha wan Rojhilatê Ewropa ne, di hin rewşan de ew komên tawankarên asayî kar dikin, li demek û çendên dî piştgiriya wan ji lay hikûmetê ve tê tekirin. Em Rûsya wekî cihekê dibînin ku gelek ji van hêrişan jê tên. Serokê Emerîka Joe Biden par gelek caran daxwaz Serokê Rûsî Vladimir Putin kir ku dest ji tawanên xwe yên ser online berdetiyên ku bingeha wan welatê wî ne. Di dimahiya sala 2021 de hejmara hêrişan kêm bûye, şareza duê bariyê dan ji ber fişarên diplomasiyên Emerîka bûyne. Lê hindekên dî dibêjin tawanbar pitir hişyar bûyne ji ber ajansên ewlekariyên Emerîka, ku bi zavên xwe xurtir kirîne bo rawestandina van hêrişan bi danana sizayan, dana parey, desteserkirin û tawanbarkirina hêrişgeran. The worst consequences are the در انجام هری خراب کاریگریا و شارتیه لسر کسان. بو نمونه او کسین که نشند دمین پیویست سردانا پزیشکی بکن اگر نخوشخانه هاتنه ها کرن. Şaraza pêşinyar dikin ku çapên zanyariyên giring li ser amîrên ku girêdayî internetê nebin bidanin da ku nehêne dizîn.